61 Bara rêza Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet ewa di asmana û ewa di erdê de payebilindiya Xwedê diket. Xwedê bihêz e, biryarder e. Hûn ku bawer dikin, çima hûn dibêjin ewa hûn nakin? Gelek kerbê mezin e li bal Xwedê ku hûn dibêjin ewa hûn nakin. Bi rastî Xwedê hez ewan diket ku li rêza de, li rêya Xwedê de şer dikin weke avahiyên gelek peyt. Dema ku Mûsa gote netewa xwe, Netewa min, hûn çima min diêşînin? Dema ku hûn dizanin ez peyamberê Xwedê me ji bo we. Paşê dema ku ew li rê derketin, Xwedê dilê wan li rê derêxistin. Xwedê netewa ku bi pêdagirî serkêşe rênivînî naket. Dema ku Îsayê kurê Meryemê got, Zarokên Îsraîlê, bi rastî ez peyamberê Xwedê me. Ji bo ku Torata ku li pêş min de hatibû piştrast dikim û mizgîniya peyamberekê jî didem ku dê li paş min bêt, dê navê wî Ehmed bît. Lê dema ku ew bi nîşaneyên zelal hate bal wan, ewan got, Ew e bi zelalî cadû ye. Kê? Li ew bêdatir e ku sebaret bi Xwedê direwa berhem bînît. Dema ku ew tête gazîkirin ku xwe radestê Xwedê biket. Xwedê neteweya nerastkar rênivînî naket. Ew dixwazin ku pê devê xwe ronahiya Xwedê vemirînin. Lê Xwedê dê ronahiya xwe tewaw ket. Her çend ku kerbê nebawera jî lê webît. Ew e ku peyamberê xwe bi rênivînî û dînê rast şand ku serwey hemû dîna bêxît. Her çend ku kerbê ewên ku hewala bo Xwedê peyda dikin lê diwebît. Hûn ku bawer dikin ez ve rênivîniyê danistandinekê bikim ku dê ve li eşkenceya dijwar rizgar biket, bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê bikin û pê mal û canê xwe li rêya Xwedê de têkoşînê bikin. Ew e bo we bêhtir e. Bes eger hûn bizanin Xwedê dê li gunehên we bibihûrît û we wergirîte nav baxçeyên ku çem li binda diherikin û awahiyên xweş li nav baxçeyên bêpayan de. Ew e destkewtekê gelek mezin e û ewa dîke ku hûn hez lê dikin, yarmetiya li bal Xwedê û serkewtina nêzîk e. Mizgîniyê bide bawermenda. Hûn ku bawer dikin, bibine yarmetîderê Xwedê, her wek ku Îsayê kurê Meryemê gote şagirda. Kî yarmetîderê min in? Ji bo Xwedê şagirda got em yarmetîderê Xwedê ne. Paşê komekê zarokên Îsraîl bawer kirin û komekê jî nekirin. Me piştîwaniya ewên ku bawer kirî li dijî dijminên wan kir û ew bûne serdest.